Ji bo zanyariyên zêdetir derbarê komcivînê de bi awayekî zindî nûçegihanê me Serkeft Hisên ji Reqqayê tevlî bultena me dibe. Serkeft quwet bê ji te re, yanî ji destpêkê ve hûn wê komcivînê dişopînin kî tevlî bûye, mijarên civînê yê ku hatin nîqaşkirin çi bûn, çi encam heta niha jî hatine derxistin? Haha belê Ehmed dem baş silav û rêz ev komcivîna gelek girîng ku nûnerên temamê pêkhateyên Sûriyê bêguman vê derê tev li bajarê Reqayê hazir bûne bi hevdû re di bin banê sîwaneke demokratîk re bi hevdû re li ser siberoja welatê xwe gotûbêjên gelek girîng pêk tîn. Ehmed niha nîqaş û gotûbêjên berfireh li ser tewereya duyemîn ya vê komcivînê berdewam dikin. Bêguman beşdar li ser çawaniya avakirina Sûriyeke demokrat, Sûriyeke pirreng û Sûriyeke azad niha nîqaşên xwe yên girîng pêk tînin. Ehmed ji bona ku em agahiyên zêdetir nas bikin niha li gel me mêvanekî gelekî ezîz birêz Hesen Mihemed Elî ku bi xwe hevserokê Nivîsgeha Têkiliyan e Meclisa Sûriya Demokratîk e li gel me ye. Birêz kerem bikin bên vê derê em gelek spas dikin. Ev çend deqe bûne ku me hûn ragirtine serî de em daxwaza lêborînê dikin niha. Ev komcivîne ew çend girîng îro ku li vê derê çawa ku em dîbînin hemû pêkhateyên Sûriyê li hevdu kom dibine û bi hevdu re li ser pêşeroja welatê xwe nîqaş dikin. Ev pergal û ev sîstem ji bo Sûriya dahatî, ji bo Sûriya nû dikare be nimûneyekî çawa yê çareseriyê. Spas ji bo we û ji bo Televîzyona Rojava. Niha ev pêvajoyek e, di vê pêvajoyê de Sûrî ji bo ku pêşeroja xwe kanibin biryar bidin yanî gerek e gelek nîqaşatê di navber Sûriyan de werine çêkirin, pêşeroja me çawa be, mişkilê ku krîza Sûriyê em gihîştine çawa be. Ev jî gavek e ku wekî muntedakî hatê çêkirine ji bo ku Sûrî nav xwe de nîqaş bikin ser mesela destûrekî Sûriyê pêşeroja çawa be, şeklê hukmê vê Sûriye nû çawa be, ji ber nîzamek rûxiya sebebê rûxandina wê rejîmê hebûn yanî. Ê niha tu nîzamekî nû ava bikî gerek îrada vî gelî di nav vê nîzamê de be. Ev komxebat ê ku hatî çêkirine va munteda wekû jî wê gelek munteda werine çêkirine û gerek bi civaka mehellî re nîqaş çêbibin û civaka mehellî nêrîna xwe di Sûriya pêşerojê de hebe ji ber gel heta niha Raya xwe û îrada xwe di nav rejîmê de tune bû. Ji bo vê jî pêwîstî dike ku bi gel re were nîqaşkirin, nûnerên pêkhatiyan re were nîqaşkirin, nûnerê siyasî re were nîqaşkirin. Ev nîmûneyek e, nîmûneyekî baş e, gavekî baş e. Mumkîn e gav ji vê ferehtir bibin. Herêm herêm were nîqaşkirin. Dû re jî ser astekî netewî bi giştî hîn ferehtir were nîqaşkirin. Bi bawerê me rêka rast wisa ye ku merî nîqaş bike û encam bimîstin. Ha baş e niha di vê çarçoveyê de wek Meclisa Sûriya Demokratîk daxwaz ji bangawaziyên we ji temamê pêkhateyên Sûriyê çi ye pêwîst e di vê qonaxa hestiyar de çawa tevbigerin ji bo avakirina welatekî pirreng, azad û demokrat. Ême wek mesede berê jî mejmêj de ser vê Kar dikin. Diyalogê netewî me çêkirin. Hîn dema rejîma berê hebû jî me diyalogê netewî çêkirin. Li hemû Sûriyê me dikirin, li derve jî me çêkirin. Ji ber Sûriyê diyalogekî netewî jî bûyî ku em bigine kongrekî netewî. Ev a niha bi hacetê ne. Em niha de bi hacetekî baş in. Banga me ku hemû Sûriyê, hemû pêkhatî, hemû nuxebên siyasî, seqafî, îctîmaî, civaka sivîl ku kanibin rolê xwe bilîzin, tiştê baş bûyî Sûriyê pêşerojê kanibin pêşxînin yanî û em karin bi hevdir re resmê dîmena Sûriye pêşerojê em resm bikin. Zor spas bo vê derfetê heval Hesen Mihemed Elî hevserokê nivîsgeha TKMS de gelek. Spas ji bo we ji bo te. Spas. Belê Ehmed giştî bi vî awayî eger ku hevkarê min hinekî dîmenan nîşan bide bê guman niha tewereya duyemîn hatiye gotûbêjkirin piştî ku semînervanan temînera duyemîn ku ew jî li ser çawaniyê avakirina Sûriyeke pirreng û azad û demokrat nîqaş kirin niha beşdarên Vê komcivîna ku ji aliyê Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk ve hatiye sazkirin, bêguman ku ji hemû parêzgehên Sûriyê Duruzî ne, Elewî ne, Sunne ne, Kurd in û Suryan û Ermen in û her wisa pê de biçe. Îcar niha ew jî li ser vê pêvajoyê nêrînên xwe yên berfireh, nêrînên xwe yên dûr û dirêj parve dikin. Ehmed niha nîqaş bi vî awayî bi şêweyekî herî. Germ berdewam dikim Ehmed ji xwe tê çaverêkirin êdî nîqaşên ser tewereya duyem jî ew ê hema di van çend kêliyên pêşiya me de bêtin bi dawîkirin bêguman piştre ew ê encamnameyeke girîng ji vê komcivînê derkeve li gorî agahiyên ku me ji komîteyê amadekar bi dest xistine encamnameya ku ji vê komcivîna diyaloga niştimanî ya Sûrî ku di bin sernavê Ber bi Sûriyeke demokrat û azad û pirreng ve ku hatiye lidarxistin, bê guman dê serencamên wê jî di Sûriya dahatî de, di Sûriyaya nû de jî ew ê encamên girîng bi xwe re bîne ku çawa wekî ku hûn jî dibînin hemû pêkhate li hevdû kom bûne û di binê banekî demokrat de, di binê sîstemeke Demokrat de bi hevdû re li ser siberoja welatê xwe gotûbêjan dikin. Bi giştî bi vî awayî Ehmed em jî li benda encamnameya wê ne. Nûçegihanê me Serkeft Hisên gelek spas ji bo van zanyariyan.